Belê li ser vê babetê jî yekser dê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mehmûd Biro, Serokê Xwecehiya ENKSê li Nerwic. Mêvanê me ye, em ê bêhtir li ser vê civînê rawestin. Birêz Mehmûd hevdema te baş be. Dem baş, silav û rêz bo te û temaşevan û guhdaran. Spas ku tîro mêvanê me ye. Birêz Mehmûd berî ku em behsa naveroka civînê bikin, bizanibin çi di wê civînê de hat gotûbêjkirin, Dixwazim wê yekê bizanibim li ser daxwaza kê bû ku ev civîn di navbera we û Wezareta Derve ya Norwêc re were lidarxistin. Kê daxwaza vê civînê kiribû? Belê, ez derfetê dibînim ku sersaxiyê bidima malbata xebatkar û têkoşerê me Mamosta Ednan û hemû endam û kadrê Partiya Demokrata Kurdistanê û rêberatiya wê li derve û hundirî welat. Bi rastî ev civîna me roja duşembê saet 3:30 hate lidarxistin. Danûstandinê me berê jî bi war hebûn. Me dawa civîna li wa kiribû lê bi sedemê vê koronayê wana hinekî dereng dima. Di dawiyê de jî name ji me re hat ji berpirsê doseya Sûrî ku em amade ne bi we rûnin va roja hûn dikarin roj û saet ji me re nivîsandin. Me jî bi dilxweşî bersiv da û em amade bûn. Naveroka civînê tiştê gelek giring deverên kurdî ê di jêr dagirkeriya Tirka de me wêneyên baş, bilgenameyên baş peyde kirin ji dost û hevalê xwe ji hin grûpên ku di warê mafê mirova de îş dikin li devera Çiyayê Kurmênc. Bi rastî bilgenamene gelek bi nirx me ji destê wa girtin. Bi rastî bi zimanê îngilîzî û şêweyekî profesyonal hatibûne nivîsandin. Me dane dest wana. Û tiştê ku li ba me jî demeke ku em kom dikin, komîta me yê rêvebirwana, tiştê ku li ba me jî me dane wa bi zimanê xwe. Ya giringtir ji wêna ku ev dewleta Turk wek dewletek dagîrker bi erkê xwe heta dagîrkeriyê jî ranabê ev tiştê helgor yasaya navdewletî me ji wa re şîrove kirin bi hûrgulî. Gelek tiştê dî jî me wek tu bê axiftin li ser kir, me hin alîkarî jî ji wa xwest derfet hebe em ê wê jî bêjin. Belê, kerem bik. Daxwazên we derbarê alîkariyan çi bû? Çi daxwaz? Belê, wek te dî me destpêkê jî me alîkariyên giştî ji we xwestibûn. Vê carê me tekez kir li ser bêhtir warê em bêjin perwerdeyê li warê ku karibin kurşa ji kadirê menî pêşerojê re vekin. Ji bo rêvebiriya Herêma Kurdî bi taybetî kurşê dîplomasî, kurşê em bêjin di warê mafê mirova û demokrasiyê de, kurşê di warê ragihandin û medyayê ku karibin bi şêweyekî profesyonal karê xwe bikin, bikevê xizmeta aramî û hêminiyê li devera Kurdî de me ev jî daw li wa kirin. Her wiha me tîşk bire ser mesela xwendevanên Kurda li Rojavayê Kurdistanê ku bi rewşeke pir aloz ve derbas dibin û Zankoyê xwe ji destê wa diçin û xwendina wa diçê bi sedemê şer û va va vê vê qeyrana ku îro di Sûrî de ye. Me dawa hin menhê xwendinê jî li wa kirin ku derfetê we hebin û nikaribin em wek dibê di warê mirovatî de vê alîkariyê mer bikin. Ew jî me gelkî gengeşeyek dûr û dirêj li ser kir. Her wiha babetek dî jî giring babeta diyaloga kurdî-kurdî me ji wa re baş şîrove kir wek dibê elîfbaya wê ji destpêkê heta roja îro çi gengeşe bûye, çi rêkeftin li ser hatiye kirin û çi xalê giring jî mane me ji wa re hemû bi zelalî dane diyarkirin. Bi rastî evna bû cihê balkêşiyek mezin ji wa re û gelek pirsê cor bi cor di derbarê vê xalê de ji me kirin. Me jî bersiv li gor derfetê xwe û zanyariyê me ku di nava destê me de me bersivê wana dan. Bû cihê razîbûnê ji wa re. Te got we bêhtir we giringî da danûstandinên kurdî kurdiyên ku niha li Rojavayê Kurdistanê birêve diçin navbera her du aliyên kurdî de. Te got hin pirsyar di vê derbarê de ji we kirin. Bêhtir tekezî li ser çi kirin? Helwêsta wan çi bû? Belê, bêhtir tekezî li ser wê kirin, di warê leşkerî de gelekî pirs ji me dikirin ku me hûn rê keftine di vî warê leşkerî de ji bo mesela berevanî û parastina herêmê bi gelekî hûrgulî li ser wê tekez kirin. Bersiva me jî ji wan ew bû bi rastî ku xalek girîng e. Em spasiya xwe dikin ku nirxê dine vê xala girîng. Helbet ew mayî ye hîn rêkeftin li ser wê çênebûye. Ji me dipirsîn ma êwe û bi çi nerînê li vê ewê dinerin ku çareserî jêr çêr bibe. Me got. Ême hêzek me li Başûrê Kurdistanê heye Pêşmergeyên Roj. Ewana jî amade ne di her çirkeyekê de werin berevaniyê li ber Herêma Kurdistanê de bikin, gund û bajarê xwe û miletê xwe biparêzin. Lewma evna carna di nava me wa de hin gengeşe li ser dibe lê ême em dibînin di her deqeyekê de ku supayekî niştimanî Kurdistanî diwerê avakirin û komîteyek hevbeş spîsyalmend dikaribê rêveberiya wê bibê û nebê wek mesela dualî. Hedefa me jî di pêşerojê de ev e lê em dibînin ku pêşmergeyên roj giringiyeke gelek ewî jêr heye ku a derbasî herêmê bibê bi zûtirîn wext û bi rêkeftin li gel wana û karibin vê mentiqê pêkve berevaniyek hevbeş bikin. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Mehmûd Biro Serokê Xwecihî ya ENKS'ê lê Nerwc îro tu mêvanê me bû zor spas ji bo te.